Samsun'da bir PTT emekçisi arkadaşımız Covid'den dolayı hayatını kaybetti. Li Diyarbekirê ji aliyê sendîqeya ragihandin û veguhestinê vevcivîneke çapemeniyê bang hate kirin ku bi taybetî ji ber zêdebûna belavbûna vîrusa koronayê wekî gelek qadan xebatkarên qada ragihandin û veguhestinê jî dibin xetireyê de ne. Sekretera Sendîqeya Ragihandin û Veguhestinê ya Şaxa Diyarbekir Esra Ademhan da zanîn ku herî dawî li bajarê Samsunê xebatkarekî ji ber koronayê jiyana xwe ji dest daye. Yek ji nûnerên xebatkaran Volkan Tuncer dibêje ji ber ku hem di saziyan de hem jî li qadê bi mirovan re gelek dikevin têkiliyê li ser xebatkarên qada veguhestinê metirsiya tûjbûnê gelek e. Hema em karin bêjin 24 saet dixebitin û bin bandorê Covidê de dixebitin. Em dîsa dubare dikin bira çi pêwîst e, çi hewce ye va tedbîrana bigirin û hevalê me bira nemirin. Ketkar bira bi tenduristiya xwe biparêze û wîsakî bişuxile. Xebatkarên di qada ragihandin û veguhestinê de kar dikin tînin zimên ku ji aliyê parastina xebatkaran ve derfetên ku bo wan hatine dabînkirin têrê nakin ku xebatkar ji vîrusê werin parastin. Yek ji xebatkarên qada ragihandin û veguhestinê Yılmaz Tekin amaje dike ku gelek hevalên wan tûşî vîrusa koronayê bûne û ew dixwazin baştir werin parastin. Hevalê me ku pozitif dertên heta niha sadî derbas kirine. Ev qada me Amedê. Sadî derbas kirine hevalê ku pozitif dertên eger nav nedin, nav ew nekin hevalê temasî mecbûr tên dişoxlin. Wê demê alî tenduristiyê de piskirekê me zef dertên. Maske ve dezenfektan ve evana kêm ji bera tên. Niha genel müdürlüğa me biryarek girtiye rohê hevek tenê maske karbînin. Biryarek wisa heye mesela ev biryara alî tenduristiyê de biryarek şaş e. Nûnerên xebatkarên ragihandin û veguhestinê didin zanîn ku li Diyarbekirê ji çilî zêdetir xalên ragihandin û veguhestinê hene lê ji ber neyîna xebatkaran nîvê van xalan girtîne. Û dema wisa be hem barê xalên din giran dibe û hem jî rê li ber kombûn û qerebalixê ve dibe û gelek karên ku ne berpirsiyariya wan de ye jî ji dêvla bankeyan li wan hatine barkirin ku di serdema pandemiyê de xetereyê bilindtir dike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.